Hêjmara malbatên Aşûrî yên koçber bûne ji gundewarê Til Temir ta anha gihiştin bêhtirîn ji 600 malbatî û ji destê vê sibehê koçber dibin ku hêjmara wan bigihê nêzîkî 700 malbatî. Bi temamî ev malbat xwe li Kenîsa Aşûriya digirin ya ku dikeve li Tarat el Hecer li bajarê Hesekê. Ji hêla xwe dezgehên xêrxwazî bi erkê xwe rabûn û alîkariya pêdiviyê xwarinê û razanê belav kirin. Cemîya Meweddê me 1800 betanî weziandin, 1000 lihêf me weziandin, 700 selê gîza îsafî me qedimand, 50 terd av me qedimand û teawun di nav me û Heyva Sorî Kurdî de û Munezema Rojava û Patriyarkiyê Rûm el Ortodoks em li ser erdê dişuxulin. Li anha li Kenîsa Nasra lihêf û betaniya diwezînin û ihtiyat jî li cem me heye yanî lazim bibe heya 2000 û 2500 lihêf û betaniya ez misteddim kes biqedimîn. Kesên penaber dibêjin rêxistina dewleta Îslamî bi rengekî hovane êrîşî gundê me kir. ونحن بالضيعة صار فجأة اشتباكات. Em li gund bûn ji nişkav şer çêbû navbera rêxistina dewleta Îslamî û YPGê. Me digot qey wê di nîv saetê de şer vemre, lê şer berdewam kir. Rêxistina Daîş êrîşî mala kir, mal şewitandin, kenîse şewitandin. من هوان من قذف من قناصات من كل شيء. وإيش احكي يعني نحن كنا خي بالامان كنا وما ما شلون اهالي كلها هجوا وغزائر حرقوا البيوت حرقوا الكنائس ما خلوا كنيسه من فوق ما حرقوها ده اللي بجنب الجزيره خالص حرقوها. Birêz Yonan Talya Şelîmon serkirdakî rêxistina Asûrî li Hesekê metirsîna xwe diyar dike ser welatiyên hatine binçavkirin ji hêla rêxistina dewleta Îslamî. 51 عائلة من تل شميران في 35 عائلة من تل جزيرة في 21 شخص من تل جوران في أربع أشخاص من تل فيضة في 11 شخص من تل هرمز فيهم بنات ونساء وأطفال طبعا عائلات بكاملة يعني وقت اللي أسروهم أسروا العائلة بكاملة من الأطفال نساء بدون تفريق. Ji hêlek din termê pakrewanekî gihişte kenîsê bi navê Mîlad Samî Adem û cenazetek fermî jê re hate rêxistin. Ji encamên êrîşa rêxistina Daîşê ser gundewarê bajarê Til Temir bêhtirîn ji 600 malbatî koçber bûnê li bajarê Hesekê û ev koçberana li vê kenîsê bendî alîkariya xwe ne. Dara Ebdo, Hesekê, Ark.